Ji berê di Kurda digot bi dîna re dîn bi û bi aqila re baqil bi. Lê zê îro ji we re bêjim ew ê çawa bive hek te nas nekir ev ya dîn e yan jî bi aqil e. Qut û girover. Di salê 70 de yanî sala 1970 de derûnasek bi navê David Rosenhan heft hevalê xwe kom kir tenê ji bo bersiva vê pirsê, Kî baqil e û kî dîn e? Û her yek ji wan berê xwe da nexweşxaneyek derûnî, nefsî. Û roja yekem tenê xwe dikirin nexweş. Û tenê gotinek ji dektor digotin, digot wela em denga dibîsin, wilo helwese mer çêdibe. Lê ev her heft kes tevî Rosenhan hemî hişyar bûn û ti nexweşiyê wan tune bû, baqil bûn yan. Tevî vê yekê li 12 nexweşxaneya hatin qebûlkirin. Û ti dektorî pê dernexist ku ew ne nexweş in. Na û bi ser vî tiştî jî nexweşiyê rastî bi wan vekirin, yanî nexweşî li wan zêde kirin. Û ji vir û pê ve her kar û tevgerek wan î nû dibû nexweşiyek ji wan re. Yanî camêr ji xwe re dinivîsînî dektor digot him ev reftarek qehrî ye, bi erebî dibên esslûk el qehrî. Hek bêdeng dimîne li ser dibêjin ev vekişînek derûnî ye, yanî însîhab nefs. Lê pirsgirêk ne di feqîrê dektor de ye û ne di derûnasiyê de ye. Pirsgirêk tenê di sîstemê de ye. Dema ku navek yan qalibek ji êşê te re bê dayîn, Ew ê tevgera te hemî li gor vî qalbî bê şîrovekirin. Û ev ne tenê di nexweşxaneya duayê, di jiyana me yê rojane jî duayê. Em her yek qalibek xwe çêdikin û em xelkê dixin wî qalbî û li gor qalbê xwe em şîrove dikin. Yanî pirsa me nema dimîne kî dîn e û kî biaqil e. Dibe kî van qalba datîne ji me re re û bi hizra xwe bi fikrê xwe qayîl û razî ye. Û piştî van du gotinên qut û girover, Pirsa min ji wer. Hek tu jî dewsa wan dektora de ba. Tê nas kiriba ku lîstikek tê meşandin ya na.